بله چاقوه دماوه عباره و خوش به ایویدارمونه باش بین سلام رز حرمتی خود پیشکش ودکم اگر ام نباشی بین وقت بسکاده مگود برنامه ترکیده ام چاوا بشن امه هول بدن که ام باش ببن یعنی چه ده ببراوه و ام محتاجه باش بونه نه لحلا جی او تابلت که وجد قیر اک فرصتام چه بزو هرموه بگرم آنها دنگجیز بریا باور بکه وقت نتوا کرد ام نباشن هوانو مبیا گو از چیکم ام اورق نيسا ميواني بكن وقنا تواكرت ام نباشن ام بدردن ام كلن ام بإيشن ام بألمن سبرقو ام خودي دجمني مجي سي ملات وشار دولت او نبسن ام جيت كابن بيخلا هبتو شارلاتاني كي كرت إيرو تويترك آبيتي مجي تويتراي خواند دبيجي 10,000 كيلومتر أمريكا تي دبي خودي قرابي اش كردا حز دكم هر بري نزاش كي حز بكن نزاش كي حز بكن نزاش كي حز بكن او درو دورا و درو دورا أمريكا دبيج اجوي كسيل بيج كسي خو بفروشه چما خلق شي حز بكن ازور تشكي بيج دما كري جيراني و نباش به جدي و باوي خو نباش به ناخبت كار ناك سرسريه هونجي حز دكن نا كسي جي حزناك چما شخور نابه جبرو ياوي خل جي حزناك خل بيك شخور نابه جمجير نابه ليه هنك ببخشين برا خوشكي من دايكي من هون كسل من قودار دكن ببخشين جنن دماد بايونا دخبتن كوستروموستيك دكن دما جنجن بدون سرخونه بقدر بقيمة وهيني وي قدر قيمته دبن هيني وي دبن يعني ده علمن وي قدر قيمته تخوازن herkes قدر قيمته بده وددن واجي وغازينون بايون دخبتن falan لي پشتی 5 سالا وی پیوه عمره وی به 45 5 6 ایدنا ما پرادکه خودی مکانجی نما کارت دیش برگ پران نماتکه پرانی نه قزاجناک مشتریه وی توننه وده مشتریه وی جتونه به patron ciddi tüzmür namadı be. Çavadı ki de kavrine. Yani kar derdi khiyam var bejin. Nizahun dizanın hun ne zanın az bejin nizanım. Jiberge az duan ra hüner çekliği müzik çekliği او kese insane ge duan gazino payona dixabitin او jî sê şeklê wan hene. Hinkî başin bi edebin bi tenê bi vexwarina îçkiyê yani ew çika wan ew e qopseta wan ew e hinek jî tiştê nebaş dikin yani sê çar cûdê payona hene fakat ev ev jinka jî serê dublê dibêjin serê dublê heger pêncî duble vexwarin ew benişxwe ne îçkî jî awan em ê bêjin viskiyê ava sêva didinê an jî îstê didinê yani wek dişibîne viskê lê ne viskî ne alkolê heger wedê ji êvarê heya serê sibê îçkiyê ve xwişxwan wê bi qomalık hinek vedixwin jî hinek vedixwin û hinek jî berna xwin duble başina dibêjî ya her dublakê ew patron hevdû par dike fakat patron dinêrê îdî nema perak cêbtê kes müşterî ba dikin wê derdixê ez dirêj nekim îja dema giş kar derdikeve ew jî elimî ye elimî çepika elimî şexşexê elimî gula elimî kulîlka çawa dike derê ji xwe re bax
کلیل دکره هنه کلیل کا گلا و تی دوی دریه پایونا و چاقی گلا دفروشه جبرگ سبرا خواه آنجی تباتا خواه وانی پی در باس بکه ایجا هنه alçak u xwefroşê Kurda hene em mesela payonê bo wan got wek wan jinê payona elmînin şexşeq û çeqçeqa mecbûr dimînin wê xwe bi têxin rojevê wê çi derdixin wê ya sazî û partî û serok û rêberê Kurda derxin qarşî xwe ya jî ew wan kesêke bixwazin dostaniya Kurda bikin wê wan derxin qarşî xwe ji bo çi ji bo werin gundemê ez qet ji bîra nakim لا أنقرة از دخبتيم از غروبا خواه از ور حقو حوالی بوم به هوا پوز بلند بوم متگوش خواه از خلیفه البغده هنگی ور از خواه راضی بوم از خورت بوم دنگیم خوش بوم خلکش محج دکل جنک کل دبه در یه پایون گل دفروت هر که از هرم دبیجه iyi akşamlar Kadir Bey. Az denge konu. Yani az muhatap nadim. Derim carek de dostça. Roke mi di hatam ap kırkam abi baskıramı gır. Go sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Kimsin sen oğlum? Bu çalıştığın yerde go bana kırmızı halılar seriyorlardı falan fistan. Go bana bilmem filan kes diyorlardı. Hakikaten ciminavi bir histi bu. İza hene Kürt, anji hene şarlatan, ayn ev mesela wanjine payona, kod xwazin warin roj evê û gotina û peyva dikin ji saz û sazekerê Kurdarê ji leşker û serok û rêberê Kurdarê ev jî tişkî xerîb e. Dibe çi îşê Amerîka heye bê li Îranê xwe nizam çawa niza çiro. Hey ahmeqê ahmeq. Pekî çi îşê te heye ji şerê Amerîka û Îranê? Hala hadi Amerika çima têl İranê dixe. Ma ew pirsgirêka te yek tu bêjî çima Amerîka têl İranê dixe. Derbkê ji bona xwe bigirî lao. Derbkê bira giriyê te ji bona te birik. Ahmeqê ahmeq. Em ê werin ez dixwazim berê nûçeya we par bikim paşê biaxivim ji ber ku dema ez diaxivim dem ji nûçeyar namîne ez ê wê çaxê berê nûçeya we par bikim paşê werim ser axaftina xwe heger dema me bimîne ez naxwazim we aciz jî bikim em ê wanî bikin ez di wê bawerê de me. Belê di vê naberê de Hülya Avşar xanim mi Twitterê mesajê wê dît Hülya Avşar dibe ez jî Kurdim gotî çi me pir rojê çetîn dîtin rojê zor dîtin me bi dizî li stranê Kurdî godarî dikir ew bi Tirkî dinivîsî Tirkî lê ez tercüme dikim bavê min digot carayek emîn te di televizyona Tirka de Kurdî gotiye yani ji bona sibê me ev amade kirî de bixweş ez war bêjim ew xanim efendî wela bira kesek li qusûrê nenêre yekî ji her du çava kûyr bû yek kûyr bû çavê wî tune bû îja bi hevalê xwe dema diaxivî digot gözüm aha tu her du çavê min e iki gözümsün carek di dostçe çar Meri got kardeşim sen o kör gözlerin olmak istemiyorum en naxwazim bu bak bibima çavê te kûyr ev jî mesela Kurd û Hülya Avşar e nana dayîka min wellahî ama li cê xwe rûnî em Kurdê wek te naxwazin em Kurdê wek metîner naxwazin hûn ê weçûn li hemû dera çel heb gûz şikenandin nema eyarê we pera dikî îja hûn ê xwe bavênin hembêza Kurda bicihemin biteqizin ama Kurd jî qebûl nakin hûn ne Kurdin jî Kurd dema me re dibêje Kurd axlaq şeref hesiyet namus
hebûn camiyetî mertî tê bîra me rev. Dema me re dibêje Kurd zal kurê Ristem tê bîra me rev. Dema me re dibê Kurd Egît, Mîrxan, Xezal, Mazlûm Doğan tê bîra me rev. Hesinkar Kawa tê bîra me rev. Hatta me rev karî bêje Selahattinî Eyyûbî tê bîra me rev. Lê ji bona min Selahattinî Eyyûbî zaten ez wî ha ew ha hinkî di wek kevin. Ji ber biz Kurdar tiştê nekir. Em xwe nexapînin. Mêrantî kirî ne ji bo Kurda kirî, ji bo Ereba kirî. Mêrantî kirî, Qudus xelas kirî, ne ji bo Kurda kirî, ji bo Ereba û İslamê kirî. Yani me re vê van dîrokê xwe bizanibe, hevvan û qurbana çavê we, baweriya me çi dibe bira bibe, dînê me çi dibe bira bibe, em rengê me çi dibe bira bibe, kîlo me çi dibe bira bibe, bejn û bala me çi dibe bira bibe. Em ê li ser tiştkî bifikirin. Li ser netewa gelê xwe bifikirin. Mala wî ava Selahattin Eyyûbî navekî baş xwarhişt, ew ji xwarhişt. Dîsê bi xêra keç û xortê Kurda ew serkeftin jî pêk anî. Hülya Avşar ji wer gotî lê atêşê agrê wê agrê wan dîn nadime dûyê wan me kor dike. Ateşi ısıtmıyor bizi ama dumanları bizi kör ediyor. Sağ mı oluyorsunuz? Sağ olmuyor musunuz? O sizin meseleniz. Aman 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 aman. Aman. İstemez. Zahmet etme istemez. Senin gibi Kürt olmaz olsun. Nerede bir iti, kopuk, sapık, mapık varsa Kürtlığa soğunuyor. Nerede bir hırkız varsa acık Kürt'üm. Lüküyeki baradayı lüküçaha bege nehece dıkruşa acık Kürt'üm. Lükübbe namus kebid ve acık Kürt'üm. Ne ahlakiye. Neyse. Ama varın ser nuçeye xwe. Divê naberê de birakê minî savcı seyan jî ji xwe gotinî mezin kirin beradayî kirin. Twitterê ez vana dibînim evan li Twitterê de. Lê ez ê rokê pêt bitakim ama kîjan rojeyê. Belê. Ez werim koma seraya ewliyaya ême êrişê dijî Amerîka li Iraqê dijwartir bikin. Kîne vana ew jî çetak grûbik Amerîkîne hevan. Li dijî Amerîkîne. Koma binê rez wê nivîsandinê rakim hûn jî bibînin. Koma seraya ewliya koma seraya ewliya yani hûn dibînin ev ewliya û Xizir û Hezret û me çi îşê wan û karê wan bi çekê heye ez wê jî nizanim. Loga wan binêr logo koma seraya ewliya em ê êrişên li dijî Amerîka li Iraqê dijwartir bikin. Wan wergotiye hêla dijî hêzê İsraîlê ketin Qunetra û deşta Yermukê yani Quwetra hûn zanin ku dirêya dostno ew jî xaka Sûriyê. Qaşo eger xaka wan hebe. Koma seraya belê. Koma seraya ewliyaya saray normal sarayê yani villa, saray, köşk ew çi lê navî lê bikin. Ji ber em bên bi hevdû fam bikin ez ji wer dibêjim. Koma seraya ewliya dem ya ser bi mukawemaya İslamî ragihand binêr. Ew ji bo êrişên leşkerî yên li dijî baregehên Amerîkî yên li Iraqê amade ne. Yani beregehê wan ew saziyê wan, qurûçikê wan, eskerê leşkerê wan ê Amerîkî li ku hebin dibe em ê êrişî ser wan bikin. Lê dixwazim bêjim belkî em Amerîka herkî Türk dibêjin çi abartı. Herkî em wa mezin dikin
بخوشی مزن يعني قلنا ده ترامب دنگسizke ترامب حقیقتا به اخلاقه نورمال دا او کسی که ریبرتی امریکا ده مثلا وک بوش باوی بوش ام بیجن او ریبرنوانی یا نکتن وی شری یا جی وید 2 هفته ده سرو بم بکرنا او قوتاوان هیه لئیجا دمان قدرا بزنه ته دچه نانه شواند خواه evjî wan li van Ereb merebê van Müslüman ke tirşikçî hene li wan tê çî hûn bi çî xwe bawer dikin bi keleşê xwe an jî van şîştoqê xwe mêrîkê wek baranê bi ser we de kîmesa bibarîne wallahî bilên ev gaza girdin İranê dewleta Tirk û çap û Rûsya hemû derew tiştek nekirine bi hezara İranî hatin kuştin. Serrokê wan 300 heb generalê wan hat kuştin. Tu dev jî giçî ber. Çend heb askerê Amerîkî hatine kuştin? Ez pir zêde nekim. Bira 100 askerê wan hatine kuştin. Bira 5 askerê wan hatine kuştin. Lê gazek bi derewayê. Hele Tirkî ne jî İranê hez dike dixwaze şer raweste an jî Amerika lê nexe. Ketî telaşa canê xwe ne ji Kurda hez dike. Ew dizane dengê rimirima lingê azadiyê tê Kurd wanî qebûl nakin ji Tirka re. Bira Tirk ser wî hîra nezên. Min do got dubare ez ê bêjim. 1000 dem partî jî rabe 1000 dem partî jî rabe nikaribe wê nikaribe Tirka ji destê Kurda xelas bikin. Hele bira ew xort û qehremanê Kurda rabin ez ê dem partiyê bibînim. Ew nangenimtiya wan. Rastî jî netewa Kurd qebûl nake. Yani veya merevê eşkere bêje. Em û Tirk nema hevdû dikin. Em û Tirk nema jev hez dikin. Em û Tirk nema tên bahev. Me mêr jev dû kuştinê. Hema Tirka tiştek ji min nekiriye ez ê bêjim. Ne birayê min kuştiye, ne ez xistim zîndana, ne min tişkî. Tamam. Lê ew malbatakê zarê wan di zulmê di îşkencexana de hatine kuştin. Lê ew malbatakê eskerê Tirka ew kuştin û guhê wan û bêvla wan kirine maskot. Lê ew malbateke eskera ew kuştin û nigê xwe danî ser bedena gerîla bozdan. Hey gidî hey. Wê hinkê Kurd rabe ez ê pêşkeşiya wan bikim, pêşkeşvantiye bikim em û Tirka melevdû bin. Di dünyayê tişê nabe. Ne em wan û ne em û Sûrî û ne em û kesekî. Kurd bi tenê tiştekî karin pêşa Kurda bigirin. Tiştek bi tenê pêşa Kurda. Ew jî welatkî wan e. Eger welatê wan çêbe ew ê çaxê eyvallah. Neyse ez bixwînim. Di daxuyaniyê de hat gotin em amade ne ku êrişê xwe yên leşkerî yên li ser baregehên Amerîkî yên li Iraqê herêmê bidin destpêkirin. Ez ê vîdarim hûn fam dikin û ku dixwazin çi bêjin. Em ê baregehên artêşa Amerîkî bi şêwazekî hîn dijwartir bi bandortir bikin hedef. Yani heger berê em ê dron miron alê dixistin wê bi nizam çilêxin werdibêjin. Li gorî daxuyaniyê heman komê di dema bihûrî de zêdetirî 200 êrîş pêk anîn. Pêk anîn. Di van dewama daxuyaniyê de hate gotin ku ew dixwazin tema şikestinê bi hêzên biyanî bidin hîskirin da ku wan neçar bikin bi temamî ji xaka Iraqê tevahiya heremê derbixin. Yani wê zulmê bikin, êrişê bikin takî ew leşkerê di xaka Iraqê Miraqê de bitirsin derkevin. Ji xwe rixewna û xeyala dibînin. Amerîka
هگر بخوازی اسرائیل نماز واندرا درد کبه هگر از نصیحت که وان فقیری و فقاره دبه دریه بردیوارا بکم فقیر ترکا فارزا و عربا هگر هند خوازن پلان و پروژه آجی هگر هند خوازن دیروکا نقشا روجلاتا ناوین ببینن هرن انجیله بخوینن انجیل لجمن هی بخواه رحمتی نادر و دابو من حضر رحمه خوده لیبه به انجیل دبیجی چجوان جبروه که حیاسی به بیجن یهودین جهون خود نناسن گاورن بنظام چین حیاس به اولا وی گاوره وی خدای که تو چه کری او جی چه کری اوی خدای که تو خلق قاندی او جی خلق قاندی اوی خدای که قرآن گوت مسلمان های جوجر گوتی انجیل تورات زبور جی آوی به کتابن نه کتاب آواجه هر کس لگورا وان دوی وان بوان شیرینه کسی نابه دوی مترش بچوا از خواهک نتاو که حساب دکم او جی نتاو بچوا از بجم از مسلمانم او جی از خریستیانم او ام بسالان الاوروپانه بمليون کرد الاوروپا هنه ترک جی و کرد جی هنه براج مرب دیزه یکی گاور آنجی غیری مسلم جوداتیه دخل نابرا گاور و مسلمانا غیری مسلمانا پیبه مسلمان تنه de bir gavri öldür cennete git bir gavri öldür sevap kazana bir gavri bir tane fesadu gelaç Müslümana dert kebe le ne ev Müslümani velat perver u dil pakış le bir gelek dostu mehane hem velat perverin hem jî bawermendin taca serê min ez wan Müslümanê tercalê münafıkî fesadiye dikin dibêjin ji ber wê yekê dîsê jî ew dizanin Amerîka jî li wir e û İsraîl jî wa li wir e hûn ji min bipirsin serê kêrê û zikê zebeş bira yek bi zebeş û yek bi kêr be ji qewla Tirka be canima minnet her halûkarda ez ê karê bim lê ditirsin ji wan îro çend royê tirsi xov ketî dilê Tirkî vay İsraîl ji serokê me xeber daye vay İsraîl wanî kiriye me bi zimanê Tirkî got ez ê bi Kurdî jî bêjim nûçama nêvî lê ez xwazim bi we bidim û bistînim binerin merev şaştiyê dike mil hember we şaştî kir û we li vir nivîsa we got qadrî zana te ew kiriye ez hîna înkar bikim bêjim na tê wê manak ez wê şaştiyê de domînim lêk ez bêjim hevan dost biran bibexşînin wele hîn rast min şaştî kirî ez lêbûna xwe dixwazim wê mesela hal bibe em ê bibin dîsê dost û heval û bira dibêje ey kujer İsraîl tak gelê Arab gelê Filîstîn gelê Gazê nizam cahr ziqûm te wakir Mamêrik nizane gite koka Ermeniya aniye Mamêrik nizane te Sîwas bikar aniye çi matama hotelî bû Zekî li vir binivîsîne ji kerema xwe madamak hotelê ew nizanin ew nizanin te Robiskî bikar aniye ew nizanin qedama Meraşê te bikar aniye ew nizanin bû te ser devê deriyê Elewiya xaça sor çêkiribû he ew nizanin gibsalayî te tu Kurda dijû diqelîne hûn yaw heger aqil bû wer hebe ez Tirkar dibêjim hûn İsraîl sûcdar nakin ez ne ewqatê İsraîlê min li ba min jî derd û kul û hesreta min netewa min Kurdê min in ez timî dibêjim 8 milyar însan tevlî Kurda divê gezegezerê de divê platênê de ji nava van 8 milyara 7 milyon 7 û 2 milyon
530,000 کردی درخه اد همو جانوان و جهنمه قیراوان و حسد بابوان کری اجی افم تو فاشیست ترکایه اجی نتو پرسته کردامه فرقیا منو تا تو سردست از بندستم فرقیا منو تا تو دیکتاتور از نورمالم فرقا منو تا تو دولت از جرزمه فرقا منو تا تو حكم دك إشكنجة دك ظلم دك إيتا دولته دماغ از دكم از تروريست فرقا ما أوه دما وانا واني قوتن اتخوازم بالا وبكش ترجي كدش بريو از بي مسألة بيجم دما واني قوتن جي إسرائيل سروك وزيري دربي إسرائيل دركت نتنياهو دركت قو اش از بقانتي دا نكجرم وبالصالة كرد كشتن وبالصالة آفت أفسد صالة كردات كشتن أو يك وقراء أرمانياني أو دو وعلوي كشتن أفسد تكيت جمرد بيجي تكجر وقاتلين نظام شيء دما إسرائيل واقوت وانا آگر كتوان آگر كتكي كجهابي اي Cumhurbaşkanımıza laf söyleyemezsin. Hey! Öyle İmamoğlu çiğ Kürde ahmak. Wan Kürde ahmak. Kul İstanbul çor denge xodan wan. Ew kir serokê şaradariya İstanbulê İmamoğlu zindanê di bersivdan Netanyahu. Tu Türka dinazin hûn dinasin û Türk wanîn û Türk wanîn. Ew nebese. Mahsur mesrur çi jehre ew serokê şaradariya Ankara. Ew nebese. MHP'si, İYİ Partisi, hemû partiya. Bûn yek û bi devekî, bi gotinekê bersivdan İsraîl. Tamam. Belkî hinek bêjin qedrî zana wana Tirkin û Serokvezîrê xwe diparêzin û dewleta xwe dipazîrin. Tamam. Lê Kurd lê Kurd çima newarin? Em li bendenê dewleta Tirk gotinkê ji PKK bêje hinek çakal û çikûl û kurrê Ereb û Ecem û Romiya hinek ew jî bêjin ya tabii efendim tabii kurrê kûçika ew gi dewleta Tirk davêne ew kesa birayetê belkî orta te wî tuneyê belkî ana tu wî hev nakin sibê wê lavê te û layê wî werin cem hev ku zêrînin pisma min dotma min netewkir ev netewkir em dersê ji wan jî dernaxin tiştek em dikin em kevir li hêlatirî dikin û ji Tirkan dibêjin wekû ye wallah we billah şoreşa Kurd bi tenê li hember Tirka şer nekir li hember xwefiroş û bêbext û xayîna kir ez dûr nerim ez li İskender bûm demaz nehatibûm İsviçre nasik me ez werbêjim nasik digotin ev jinik bi polîs re didû distîne nasê me jî bû me digot çê nabe ya hikû hûn derawa îxanetê îftira davêne xelkê ez hatim İsviçre piştî salkê got ev jinik ji hêla şoreşê Kurdan hat kuştin dengê wê bi polîsê çuqa kes dabûn îxbarkirin li İskenderûn ha çuqas heval dabûn destê dijmina Tirka mala Kurda xera kirbû hûn dizanin yanî tiştekî neyar bi me kir ne neyara me dikir bi alîkariya Kurda dikir ji ber wê kê hevalno gerek em dersê ji van Tirka jî derxin lê ew jî tune em dersê ji kesî dernaxin ji ber ku beşik ji baregehên Amerîkî li hewlerê ne aliyên Kurdî bi
fikarin ku Herema Kurdistanê bibe hedefa êrişê wan komên çekdar. Hûn dibînin? Çima ji ber ku herkes zane heger Amerika ne dûr debe ne Türk wana Kurdan naz dikin ne Faris Kurdan naz dikin kesik naz dikin. Bi tirsa Amerîkî belkî pêşmergenî Kurda hebin, leşkerî wan hebin. Lê heval û qurbana çavê we. Dewir ne dewra keleşayê. Dewir ne dewra leşkeretiyê jî. Dewir dewra teknolojiyê ye. Mêrik ne pilotê wî tê kuştin, ne pilotê wî dimirin. Li Ankara disekine wê ji Ankara wan sîha û îhayê xwe bişîne. Heger ew sîha îhayê wî hatin ketxwarin, ketxwarê wê mesrefa wî çêbin. Yani dixwazim vê bêjim heger ne Amerîka be kesek wan Kurdê wan deracê ew başûr jî kes ciddî nagire. Lê hînê jî Kurdê başûr jî li xwe hayî nabin, tedbîrê xwe jî nastînin. Mesela hînê jî helîkopterek wan tune ye. Ya xwe de ji we razî be. Ya helîkopterek wan ya ew tatil ses bû çi jar bû teyara wî hebû ya hûn wekî wî jî nabin. Yani em xemsarin, em netewek xemsarin, em milletî xemsarin û bi qanda xemsatiyê xwe jî em û qalanê yani em ji ser xwe jî derin. Em ser xwe jî derin. Belê em werin ser êrîşa İsraîlê. Hêzên İsraîlê ketin Qunetra ku deşta Yermukê ye. Hêzên İsraîlê li gundewarê Qunetra deriyê deraya ketin nava axa Sûriye. Hadi ez bangamız Türkiye. Ne dibe hey hoy İsrail Yahudi cuhu nizam çiko nizam filan bevanda buyurun. Ne dibe yekitiya haka Suri. Huncu Kurdar mı yerin? Ha buyurun. Neviye Suri İsrail xisibin çıkakwa. Dalgı kiriye. Ki esevidarım hamuy bistini de. Hal Şameruni de. Hadi. Bir tane huncu Kurdar mı yerin? Kurremin. Buyurun. Hakan fidan. Her ro forta li Kurda dike. Her ro demagoji şantaj li bu Kurda çelik. Ama ketiye. Li gorî navenda icaveret bêje çi? Derdê me ne Yekîtiya Ewropayê Hakan Fidan dibêje. Derdê me ne nizamçiyê berê derdê me nasnama me bû. Em îro îdin nek bê nasnamêne nasnama xwe em xelkê didin qebûl kirin. De ya bû. De îja werê û çelx kêrî li xwe nexe. Ya tu yine ew rebene çî te heyî ji min kat dikarî bêje. Çî te heyî. Bi tenê hûn karin Kurda bixapînin. Ev zimanê te dirêjî Hakan Fidan anha o der û dora te sakîne Kurd dengê xwe nakin tiştek ji Tirkî tune ye ew jî dîşe bi xêra Kurda ye. Ne li Bursa tiştek heye ne li İstanbul tiştek heye ne li Ankara tiştek heye û bira tune bijî. Em nabêjin bira tiştin hebin jî. Bira tune bijî. Lê ne wanî nankör bin. û Kurd jî feqet ez dubare dibêjim. Tu cara binê dehê Nîsanê û pazdeh Nîsanê û tebaqê nizam ev hefta û em ha ka komîsyonê hebû. Bangam ji bo Kurda ji bo Dem Partiyê ji bo Baqir Xan Efendî ka dengê xwe bikin. Em dibêjin bira Kurd nebêjin xelk nebêjin Kurd ketine ber hevdû pêxîla hevdû em bêdeng dimînin. Lê ez wek medyakê ez wek Qadir Zana ez ê werex nebikim çavê we jî derxim. Ez ê bêjim ji we re. Me bes îdi bi van tiştmiştikê erzan merzan dixewixin.
انا بيجن بفچوني جبك برا بفچو جتنا لا من مالا خورونين برا خلق حنكي خوجي منك نادو كس وديل هبدو دخن يك زورا يكي دب يعني هر دو كس نابق بسر كبن هر دو كس جوان دا ناكن mutlaka yeki wanda bike. Wade yeki wanda kirci xelkê bêjî ma reveno çi bike em ez em ez Batman'a gelmiştim bir neyse. Lê em ê ser ayara xwe ji rûnîn. Sibê heta êbarî em ê îdî çima propaganda AKP ez dubare bêjim. Helbijartin wê were. Sib disib devê deriyê. Erdoğan şansa wî tune. Dîsa bibe endam. An jî bibe nabzet. An jî bibe serok her neyse. Şansa wî tune ye. Tek şansı ku heye zagohê biguherîne. Ew ya jî girêdayî milletvekîlê Kurdayê, parlamenterê Kurdayê. Bira ew Kurdek her sandiqê ji bo Erdoğan. Bira destê xwe dînî ser vir. Bira Hecî Lokman bînî bîra wî. Bînî bîra xwe. Bira ew keçû xwe ew xortê ciwan, zarok 16 salî, 17 salî, 15 salî ew kesekê diçûn dibistanê ji bo xercixê xwe derxe çibûk qaçaxê Îranê. Roboskî bînî bîra xwe. Bira taybet ana wek 10 saniya bînî bîra xwe. Ku cenazê wê li kuçê mabû. Bira bînî bîra xwe bavê wî kalê wî derxistibûn hewşa dibistanê û guhê însana însan qise dibêjin ya bi wî dida xwarin. Ew bavê te yî kalketê rîspî ki rebeno bi gopal di meşiya nikarî bi tiştî jî bikira pê gû da xwarin. Wana ji bîra nekin. Biya min her Kurdê bi şeref û bi hesiyet gerek vana ji bona wî bibe dîrok û tarîx di serê wî de ji bîra qet nekin. Heger babû kalê me zulm û zordariya neyara ji bîra bikira em ê îro ne vî haliyê de bina. Wek çelkeza, wek abaza, wek boşnaqa heta wek laza em ê jî bimehyana. Feqet babû kalê me ji me re gotin wî jî wan gotin ê dijî ê digotin em hatine vê merhelê. Heger çîkî kebe asimilasyonê kebe mehandinê kebe mehandin yanî têkçûnî wê dema me çêbibe. Ji ber em gelek dilkeçik, dilxweş, pir û pak in. Em hîna jî li cem em hîna jî wek hebû tiştek li serê me hatî neyarê me kirî em nabêjin. Ev jî şaşitîk me mezin e. Gerek dema helbijartina ew derxistina zagoha ji bona serok wezîr bê helbijartin gerek di wê demê de ew parlamenterê Dem Partî destê xwe dînin ser wijdanê xwe. Hêt lam û cima wê tune ye. Lam û tişt ana ji mir bêjin ev hikûmet ev sîstema dewletê ya ne hikûmet jî. Türkiye Cumhuriyetî heyana ji bona Kurda çi kirî? Tiştekî me re pê serfiraz bi heye. Tiştekî me re pê dilxweş bi heye. Tiştekî tiştine. Tiştek nekirî ji Kurda. Kurd xebitandine. Bu gotinek de Kurdî kullanmış. Nerede? Çanakkale'de. Kahire'de. Mısır'da. Yemen'de. Angola'da. Afrika'da. Şurada burada. Libya'da. Şurada burada. O hineci ev 100 salı ya o bir şeref em nezanin. Bir şeref em tirsonekin. Bir şeref em ahmakın. Bir şeref em valan ya. Ya tu xwedê ki patronê ki maaşê te nedite. Tu xebatî fabrikê dixebite. Tu û hevalî xwe.
حوالات حقيقة حمود دستينه قروش بقروش دستينه وإيتا باترون تشكينات تشر بك ها تشر بك تيواني بدنگ بمينه نا تي حقيقة بقر أري عين واني بفكره تد في دولة الدجي تيجي تركي عرب فارس هر نيسه ما في حقيقة يعني يكي عرب شما في عربستاني بخاص لتركي نقواتاوية نبقى دي تقرب بالغه بوشناق aynı keza Çerkez aynı bana dibezi azınlık bana li ez ne tevim ez ulusum oğlum ez ulusum ulus ez ulusum ez ne hazarım da hazarım milyonikim 2 milyonum ez si u 5 milyonum duve jahre dizim yahu ma fe bile içime hapserneketimi zana içime gamserneketini hinik zime be ahlak hinik zime tirsonek hinik zime berzevendi hinik zime oldar hinik zime komünist hinik zime devrimci hinik zime ağavari hinik zime yani بفكر Ermeni tabii ben Kürdüm az Kürdüm laz Ermeni mi Ezidi az Kürdüm az Ezidi mi az Yahudi'yim az Kürdüm az Müslümanım ya dbavariye da dbavariye dedi çok اول هاني حمول دناوا كردات موجوده زيدي هاني ارمني هاني بابتيس هاني اجوا بيجم علوي هاني ام ديش هاني شخد في اشي يو ترك هم بيجن علوية ترك هاني وكده من نديتن يهودية ترك وتركا دولتات ترك بباريز من نديتن هاك ما بنجي او دوية دنما فاتح سلطان محمد دمان ليه كرد واني نه دبي از ارمنی از نکردم از ازیدی از نکردم از علوی از نکردم از مسلمانم از نکردم اب پرسکریکا ما اب هنکی ارمنی الواندرا لورده تماشا که مثال لو از ور بجم نه لور لجی کده للشبكه للقونسيركه للجيفان جواتكه للقهواكه للرستورانتكه چهار ارمنی رو نشته بن کرد بن تجي تخوازت تبيش كاكو دابش ارمنيتي باب يا ام كردن دون كار تما ايوه بغيدن كروجيت بيج بلا بغيدن بلكي شي وناقي بكيكو از بولا ارمنيتي باوريات قربانم حيرانم لبريا باوريات باورمنديات دينته بلا كردواريات بي نا علوي جواني هر شي علوي كي قلنا تك هاتم لفر علوي حواله معنا تاجا سري منن كي ازوان ريزدارم زانن نتوچي كرتشي نشخنا ديني علوية جي نسر بالاوانش بولاوان كردتي اساسي بالاوان حزر جريابا لهنك علوي جي هنه biz Kürdeyiriz. Horasan'dan gelmişiz. Horasanlı kuyu nizanı Horasanlı kuyu ya nizanı. Vallahi billahi nizanı Horasanlı kuyu. Horasanlı kuyu kardeşim. Mezopotamya. Kuyudur Mezopotamya. İran. Horasan dikâbi harama İran. O bölge İran. Kili edeceğin. Kürdün edeceğin. Yeki yapar ya bu restoranta ya bu. Ama Türk'ü bara mı bu? O iş restoranta ya bu. Tanıştı bil Almanya. Ya مجير دقود بس علويك يا تمام علوي كيف منه اما بيأس كردن باوريا من علوي افانا ايك مالا كردا خرا كنا ابن ايك دجمن راحت بكارتين افانان هلا برابه فينيك برابه كردتيامن بري علويتيامن كردتيامن بري ازيتيامن ازيدي يا من 10,000 جار قوتي 10,000 می گوتی ها از چون روسیا کنسری که از بیشم کینا از بین بلکی بیشن کردن هم نو از خوازم ور بیشن حتی مدگو
من زمان كده او كردن كينا ام ابوجينا ام او قطاع عايدي منه يعني نظام ملت هاد بلا كرن متقول كينا ام ابوجينا ام تقول لي از مقول برا نبيجن ابوجينا جن از قبولم بالتاني برا بيجن ام كردن ام ادم كينا ازيدينا يا انا تجي ازيدي تيم سترانام هاي لسر ازيدي از بيجم ام قومي زردوشن يعني از نتجي ازي فقط دوی اتمسفری ور بیشن قدری زانا به هیویا خوده امی آلا ازیدستانی به مثل هیوه ای خودش ورازم مثل اوکسترا پشخور مگو هلا اون بسکنن سکنی مگو کینا گو ازیدینا مگو بخوده هونه تو پنجارنش هونه پنجارن هنک زیدین هنکال چپکا خست هنک هاتن جمع هنک نیسه مزوان قال کر برسکریکا ما او باوه من برسکریکا ما براستیجی اولن ام برای خواه ناساکن یاو ام اولدارن آنجی کردوارن ام برای ویجم دن ناخن یا برای ترکی بیزن برای ترکی بیزن ne yapacağız ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ya ben ne yapacağım برای بیزن دین اسلامی hadi hodra meydan kim ana بیزن برای عرب بیزن بیسوز devleti Arap hanı برای بیزن برای Ala Muhammed Ala Reşik Muhammed Karani Çima Suudi Arabistan bayrağı nizam, Katar bayrağı nizam, şu bayrağı bu bayrağı. Çima devleti var hani? Ama veci na fikrin kurbana çağırıyor var. Laul veci fikrin. Laul mala xo xala kiri em ben em netişkin kekemno em ben aslamene em netişkin. Dama azwani jid bizim tabi zanatul hamber dini. La ilahe yani Kürde ve Müslüman gelek liser ve zanat biha bu. Dahatın yeş. Tamaşa jid kirin. نريك أزواج قالت دين منك بس حتى قال لك والله قالت دينك كيف منو أسبق قربانا شعبي وابم هجر زكاة متشه ها أج دكتور بيجم بشتام متشه وي دكتور إلاجات بشتى بدرمه أز بهم سري متشه وي دكتور حبي سر إيش بدرمه ليك أز بيجم ميدان متشه زكاة متشه وي دكتور ويدر كنترول بكر بس كريكا ما أبه چما ام فهم نکن ما الدیجی دینه وام ما الدیجی دینم نه اتخوازم چه سببه چی سببه و نخوشیان میه جاوی خبر از دنگ خوناک جنت تواوی خبر از دنگ خوناک ج سروک ریبری خبر از دنگ خوناک لی حشا دینه اسلامی ج دینه ورتش کی بیج خوبشت دکوجه رسم خود دکوجه چما نه باوت خبر عادت دنگ نکر حقزل دیو باوت کر دنگ نکر حقزل نتوات کر دنگ نکر دین ev cehaletik her mesela nezantik her navejim biraz dini hani duri dine hoş yer na asla hayyas ve biraz mecbuke sal 12 me biraz 12 ağacı Ramazan'ı bugün binere Rojiya Hristiyana Huzanın çen haftayı haft yani ما هو نيفك وحفتك زيادة أو جي ذكر روجية وزاني ببالكي هو قال لك جي نزاني باسكال جويت بيشتي روجيا وان باسكال تي أتجي 4 هفته يا تو در مراشه मेरे نبروجي نخوشه نكار بقرن خود تعالى جي قوتي ويعفودك يعني ودت نخوش من روجية نقري ya ne Rabben o şimdi ben olsa ben susuzlukla çatlayacaktım. Ya bu bir su içeydin. Ya ben dedim ki canıma mı bezmişim? Keşke goru oruç tutsaydım. İlaç kullanayım. Gro matış khode çetire. Matış khode mestire. Hay kurre netiştika. Çim mafetayi tuzbanak av merik rojiye na gittim. Meki sere u çabi bişkenin. Hayvan bana vahşini ya. مدو جرا قرآن خدي هذا بخي ور بمر الدين أم ترتشمش ببن أم تيكا مناقشة ورم حياة محمد ناقش بكن ورم حضرت عمر من قد دمكي من قد إيك كرت كشتن عمر بو عمر حضرت عمر بتشقوا ستالين
Atatürk به چقدر ظلم کردی کرد کشتن حضرت عمر خود کرد کشتن هوزم باور نکن تکون اینترنت بخوینن ببینن ای از وانا بیجم و هنک مسلمان جم بغیده از نبیجم او کلو درد بمرد بینه عمر قاتل بو عمر کجره کردایه ناوه گل کردازی عمره Atatürk katile kurdayı nave gel kurda kemale Ecevit katliama meraşe Ecevit pekani her zaroke meraşe binerin neviyevan Karaoğlan'ı ya hukuki merev ne ahmak bir yav hukuki merev ne nezam bir yav ayıp güneyi bir karne bistu yeka sasala bistu yeka teknoloji çağı hinezi anne verim düzmine kwa zihavale kwa bezim çima wel goravin nabas ya o kala din minek kadri zana böyle de ya de çık gücü aman libamın tüneti şu an hagar kral taziye azebejim taziye hagar az parti ko PKK rakhnadık hagar az Kandil'e rakhnadık hagar az Barzani rakhnadık hagar az General Mazlum Abdi rakhnadık az Hazreti Ömer bin Zeki hafta baki ardık زي حالي رخنا بك هرن İskenderun ya İskenderun tüm kadri خودك İskenderun düç cihani yani iki tane dağ var yani Allah tarafından bunu düc yani düddo ya jedvezin naberavan vakti pener bıkıdı kalı zanil beçi ya azavece Hazreti Ali kılıcını vurmuş Eğer İro ba, bana bir bavar bıkra. Bine İro, bir teknoloji, bir yapay zeka, gelek programını, az yekin hal cem hebbin, karel cem, kesi cem xarabı ki, astenebmin. Azı astenebim kari yeki bini cemin var. İro karel ser bahri insana bir meşine. Tebe, fark nâki, bir yapay zeka biçmiş yani. Digo nizam kijam flakel ser bahre meşe nizam çakri. Dere hikayetine. Le zararawan heri mezin gihaşt kurda. Kurda zarara hoca dedi. Tinne teved diye ne didin? De rojalatan lavinde Araba, Türka zarara hoca ve ne didin ha? Kurda tane didin. Kurda tane didin. İzber ve ki Ama şevdur bezin bırak am şevduji ne gaydın ya av kanala yani jbomen av kanalaji ne yek sereke bavar ki jbomen be watayı bavar bukina tamaşa bukin ne kim ne aşağı bezin benim zaman le atxazım var sohbet am tiştek en nizarım el nefisandine vahindibim tiştek hu nizarım azwar peşkeştik am kezi ne meselin vallahi ingel keval bir hani بالزانتیا خو و کارن متخم بریکا خو ور زانانه و شیرن و کردوارن belki ev imkanavani derken peşe ekran bejin tüneyi babemin eme hevdu rexne bikin eme hevdur bejin eme hevdur le biz zamanı ki hoş biz heger mi got Hazreti Ömer astimid bejim kuzari o astişek bezim ji bizi guha hinka goti me bisi as kat kabulak az navezim ev ne rastı çe imkan pır dope az var tişki be mesela ki belki hun bikenin yani hune bikenin zide şu bu ya ha mesela ben bunu heba edemem. Bir Türkiye. Gotunu heba. Gotuna heba tane ha. Heba. Asketin tereddütü. Heba ya da hibe. Allah Allah. Azep başlık gibi nefisinin. Serek nefisin ki. Babamın sıkı Türkiye mi sarkıştı bindeviye. Az bu ne bağır bu. Biz yapay zekarı got. Bunu böyle yapacağım. Nasıl olur?
hibe nivîsandı. Min dî cewab ji min re hat gohayê hibe değil heba. Gotinik bu ya. Mukarî bu telefonê hevalkî xwe jî bikira. Ez ketim min jî zanî bû hebayê lê ez ketim şikê ez ketim tereddütê acaba hebayê hibeyê. Halbuki hibe ediyorsun bir şey vek hediye ki vek diyari ki de o da bir hediye heba da telef etmiyorsun. Ben heba edemem, bunu telef edemem, bundan vazgeçemem falan gibisine. Her neyse. Ziber ki çağı em duyu çağı den. Min derav kere bezim ya. Mugo Hazreti Ömer Kürt kuştun zaroke Kürt. Vallahi bilen ev bedena Ahmet'e ki hunduzanın Ahmet ve çağı beriyaz ve çağıcı bahr bu. Deniz bu, bahr bu. O Ahmet'e çen şaradari ki yani çen dest hatını gördün. Zikuştuna kurda kes nikari bu meşya. Av nabi kahramanti deketi Hazreti Ömer. Dedi bir kahraman bu, mer bu, adalet. Delav diye adalet tüne bu kahramanti yavici Kürt kuştun bu kahraman. Kahramanti yavici kurda çe bu. Gellek dostu havale mini bavarmend hani naga nizanim. Av Hazret bu gotuna Hazret ettirsin ha. Evzeyya ze. Ve bükür ha Hazret dibi ne? Ne verin bejir ev nizam dibi kabi Hazret çi? Hazret. Hazreti Musa, Hazreti Ali, Hazreti Muhammed, Hazreti Ömer, Hazret. Rezar Kadrizana, Rezar Zeki, Rezar, Sayin. Evet. Peygamber gotna peygamber çi? Peygamber önder demek, başkan demek, serrok demek, lider demek, yönetmen demek. Evet. Lema ne verebileceğim dev babı bu gota peygamber. Gelek de bu gota sallallahu teala aleyhi ve sellem Muhammed. Yani belette salavatı bana taliye nabi gota. Vana dama merebezi az küfürbazım. Az dikemem küfre na. Ev zanestiydi beca bilgi. Hayfu gabine tamin yav. Alberna tavakat kem çima azvani hayana açma vani nizama mı? Çima ev gelemin, ev milletemin buyu kurbana vi dini. Bu ya. Herkes bağırmendir. Biz duha devleti araba hani ne Müslüman? Benci o hav devleti Müslüman hani. Benci o hav devlet. He? Ma ne Müslümanım beli. Bir avacım kunavi dini bir gırtab gota nalat olsun devletlere. Çima ne girin? Ahmak keru. Ahmak Kürdün. One God. Ümmet siktir et devlet. Ümmet lazım değil devlet. Hem irojit bejim. Biratya gella nahavceyi devlet. Hem iroji ev meseleyi. Ama bejim biratya gella jibi bir abi. O bir devlet amacı. Çi zarara vermeyi. Nahum kadri khodekin. Estimid bejim. Bavriyat videsiydi. Valla perveriyat videsiydi. Biratya gella videsiydi. Devlete de biraz videsiydi. Na eme. Ya emnarın diziye. Hegerançun diziyeci. Eme şivan bu kuzun. Evi tişki sakat. Sazı u reber u serrok u parti u sazı kurdan şaştı eden. Az kabul lakin. Heger biratya gelazi eme pek binin eme hav bidin devleti khoşi çekin. Na eci biratya vina khazım. Ev çava birayı gina khazız bibim khodi komal. Hun ev servi ekrani. Hun nakhwazin خوشکه و برای و ببین خودی مال خودی جان جن هفجین زاروک عربه hun nakhwazin. Hun gişt khwazin ne? Le ev çava birayı nakhwazin gez nefese bistinim. Nalet bir birayı ulan. Senin gibi kardeşe binlerce kere nalet olsun. Kimliğime engelsin. Varlığıma engelsin. Ev Türkiye bezim bile haki hani bebiyizin. Ve çıkıyorsun da halkların kardeşi diyorsun. Başlarım senin de halkların kardeşine de al başına çal ulan. Halkların kardeşliğiymiş. İstemiyorum. De ki hem halkların kardeşliği hem de kendine bir yuva yap. Ya kimliksizim ben ya. Kimliğim yok.
Bana şaşın. Emel dizi bana derkebin. Az İrol dizi ve derkebim. Ve sibel lave mici derkebin. Torne mici, nediye mici ve derkebin. Eme vani bir domin. Hatta Kurd, Kurdistani azat nebe. Hatta Kurd bir ser nekebin. Hatta Kurd azana ve huzura Arabu, Acemu, u Türkajı tünen. Ev jüssedi hazar. Eğer 10 Kurd cihebin ve khofawan didile Arabu, Acemu, Romya da bin. Bak mesela jini ki jimeri go dehnet elmeyi go eri. Go meremiz bu dehneter ranazi. Tu perete merete dehnet elmetüneyi çen şebat tu jiranesi. Gerek Kurtwani bin. Hiç lamucin bir kesi jimir nebeci. Bir kesi jimir edebiyatı ji perçeneke. Beusiyama ve edebiyatı hiç peptüneyi. Beusiyama pteneyi. Bu velatı ki bu serxabune, bu khoseriye, bu muhtariye, bu federasyone, bu çid mi biraber. Çid mi biraber. Jinik haşa hacrava hevjinik mi heye? Heye tüney hayemici tüney. Ya babem kartini, bakabitini, her babem rıkabat edip ya diyamın ya bray. Ev çavaş. Aynı mevarati. Az Kurdum, az netavıkım. Lev kimlik naslama mı tüney? Ev tişte vaçedi bir yav. Az tu birat ya gelakım. Az tu kimi. Hakların kardeşinin özüne tükürürüm ben. Özüne. Binlerce milyonlarca defa tüküreceğim ben. Tükürmeyen Kürt varsa da Kürt değildir. Net. Beni hakların kardeşler, barış, birlik. Hangi birlikte ulan? Ne birliği ya? İşine geldiği zaman birlikteyim. İşine gelmediği zaman teröristim, bölücüyüm. Çok basit bir yöntem ha. Beraberliğimiz ya bu süreçte nedir? Birlik ve beraberliğimiz. Hangi birlik beraberliğimiz Ankara? Komisyon başı, meclis başkanı. Birlik beraberlik. Hangi birlik beraberlik? He? Türkiye'ye ait olan bir şey benimle ne alakası olabilir? Ve ben de ona kanıyorum. Türk Birliği, birlik ve beraberliğimiz, ülkemiz cardı cüzdü. İşine geldiği zaman ülkemiz oluyor. İşte salaklık buradadır. Yersen. Yersen. Az vakit üzere ne epevajo, ne Türkiye beraberlik, birlik, beraberlik bir şey varız. Türkiye değil de Türkiye'li. Türk değil de Türkiye'li. Oluyor mu? Olmuyor. Biz Türk'üz. Ya ben neyim? He? Ben salak mıyım? Ahmak mıyım? Benim kendimi sana bu saatten sonra kullandırır mıyım? Benim dedeme, atama benzemem. Ben o atalar Çanakkale'de ölen Kürtlerin mezarına nalet getiriyorum. Cevat Paşa, Siirt'i Kürt Cevat Paşa sana Çanakkale'ye kazandırdı. Kitaplarda ismi geçiyor mu? Tarihte ismi geçiyor mu? Ama o çağ başka bir çağdı. O çağ taş devriydi. Bugün öyle değil. Bugün sen Kürt'ü kandıramazsın. Birlik, beraberlik, yemin ediyorum. Aklımın ucuna bile geçmiyor. Tam tersi. Parçalamasını istemiyorsam namerdim. Dobra dobrayım ben. Öyle yalakalık da yapmam. Birilerinin gönlünü de hoş etmem. İnsanda biraz sorabilirsiniz de ulan Kadrizan'a çenem batsın. Kadrizan'a dilin lal olsun. Kadrizan'a soytarı Kadrizan'a sonuç ne demek istiyorsun? Ne olacak? Bilmem ne bilmem diye sorabilirsiniz. Ben de diyeceğim ki gücümüz mü yetmiyor? Yahut da bekleyelim, bekle de gör zamanla mı oynayalım? Ya da toparlayalım mı? Yahut da örgütleyelim mi? Yani şu anda belki imkansızdır. İmkanımız yok. Ama el pençe divan durmanın da bir anlamı yok. El pençe divan durmanın da... Ben şu anda kardeşim eylem yapıyor muyum? Hayır. Türkiye'de 5 senede 10 senede beri herhangi bir şey var mı? Hayır. Bitti. Ama ben karşı tarafta da kimseyi rencide etmeye de hakkım yok. Ben onu diyorum. DEM Parti şimdi kıçını sallıyor ve teryak odacının kuyruğunu sallıyor.
Neyin nesidir ya? Kürtlere sesleniyorum. DEM Parti AKP'ye yalakalık yapacak. AKP'nin dördüncü tekeri olacaksa DEM Parti'ye oy vermeyiniz. Ciddi söylüyorum. Duysunlar beni. Ben tekrar Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını istemiyorum. Bir şartla. Bütün başta Selahattin Demirtaş olmak üzere. Bırakıyor mu? Hani çözüm vardı? Hani komisyon kurulacaktı? Hani ne yaptılar? Var mı? Ortada bir şey var mı? Var mı? Bir tane Selahattin Demirtaş'ı bırakmak onun iyi niyeti göstergesidir. Bırakamaz çünkü korkuyor. Herkes korkuyor. DEM bile korkuyor. Doğruları söyleyeyim mi? DEM Partisi bile Selahattin Demirtaş'ta korkuyor. Neyse ya. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar mı dileyim? İyi geceler mi dileyim? Ne diyeyim bilmiyorum ama yoksa kendimi ben mi yıpratıyorum ya bu gidişle? Yani kendimi içime ata ben kendimi yıpratıyor muyum? İyi niyet yok dostlarım. Türkler Türkiye'de herhangi bir göze göre bir adım yok. Ha dersin ki ya peki adım yok ne yapacağız? Bir şey yapmamıza gerek yok. Bir şey yapmamıza gerek yok. Fazla onları da umutlandırmayalım. Bilsinler ki biz muhalefetiz. AKP bilsin ki biz muhalefetiz. Ama şimdi o pozisyonda mıyız? Hayır. Yani peki tamam ya. Birlik beraberlik neyin karşılığı? Ya bu kadar eziyet, bu kadar zulüm, bu kadar ölüm, bu kadar tarumar, bu kadar perişanlık neye karşılık ya? Ya aldığın belediye başkanları geri bari ver hiç olmazsa. Amacın kandırmaksa onları bana en güzeli Ahmet Türk'ü tekrar makamına getir. Bilmem Van'dakini makamına getir. Al sana bir iyi niyet. O da yok. Hiçbir şey yok ya. Ya ben bu Kürtleri anlamıyorum bu Kürtleri ya. Vallahi anlamıyorum. Kimse kusura bakma. Kimse de bunları dillendirmiyor. Ve yarın öbür günde Allah ederler, kullan ederler. 2 tane askerlerin kafasına sıkarlar. Der ki aha Kürtler yaptı diye. Hayda yine suç. Kürtlerin oğlu savaşı başlatan yine Kürtlerin oğlu. Bu zaten hazırlanıyor. Müjdem olsun size. Türk devleti hazırlanıyor ki Suriye'ye girsin. Ajanslara düşen haber o. Allah'tan ki İsrail var. Allah İsrail'e zeval vermesin. Neyse. Hadi herkese iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Doğruyu söyleyen 9 köyde kovarlar derler ya. Bizi de 9 köyde kovsunlar. Ne yapalım? Selam olsun.